Li Türkiye hilbijartinên xwecihiyên sih û êkê adarê her diçe nêzik dibe û partiyên siyasî jî lez dane xebatên xwe. Li navenda Culêmergê Hakkariye jî di vê çerçoveyê de Partiya Gelana Demokratîk HDP, Partiya Komariya Gel CHP serbixwe, her wiha Partiya Dad û Pêşveçûnê AKP û Partiya Tevgera Netewperest MHP di bin îtifaqa komarî da dikevin hilbijartinê. Li Culêmergê nêzî 170,000 hilbijêr wê di 511 sindoqa da dengê xwe bikarbînin. Di aliyê dîn de li bajarokê Bajargeh Esenderê û Xirwatê çîftlikê İYİ Partî an ku Partiya Baş û CHP li hev kirine ku bi ittifaqê têkevin hilbijartinê. Esenderê İYİ Partiyê me bu dest û İYİ Partiyê hêla Büyük Çiftlik Beldesi jî ya Geverê İYİ Partiyê jî dest me hêla îtifaqa me dest hindê kir wekî dî jî îtifaqa Gel HDP Gel İYİ Partiyê Culêmergê derekê me nehate kirin. Li Herêmê li gor bajarên din li Culêmergê kelecana hilbijartinê berçav nîne û gel nikare bi awayekê eşkere rengê xwe bîne ziman. Rûnişvanê bi navê Davut Çetin ku me tenê karî nêrînên wê bigirin, nexwaz dengê xwe eşkere bike û tenê got dema ço ser sindoqê wê li gor wijdana xwe tev bigere. Yedî partîkî qazançke me em ji bûna hindê kes destê kes negîtiye. Rûza seçimê jî yê çîta peşta perde her kesek destê xwe done ser ojdona xwe. Em vê dixwazin, hizbê dixwazin û Paqijiya şehir dixwazin Culêmergê. Berbijara hevşaredara HDP'ya Culêmergê Seher Kadiroğlu sedema bêdengiya gelê Culêmergê wiha anî ziman. Polîtikayê û AKP MHP yani blokavaniya faşîst ser Culêmergê cuda ye. Yani her iki kes tiştekî hatiye tirsandin. Lêbelê gelê me dibêjî bila em niha qadane bin, dengê me sûkê nederkeve, car em neşên bêne partiya xwe, belê em ê bersiva xwe ya Xurt roja Sûhiyekê adarê sendiqê bidin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku di sala 2016 da ji aliyê Wezareta Karê Hundirîn ve alîkarê waliyê Culêmergê Cüneyt Epçîm ji bo şaredariya Culêmergê wekî qayyum hatibû tayinkirin. Di vê hilbijartinê de jî AKP qayyum Epçîm wekî berbijêrê xwe diyar kiriye. Her wiha Kadiroğlu parast ku Culêmerg bi destê qayyum ve hatiye guhartin. Çünkü kayyum politikayı ver meşan diye gelê Culêmergê dibêjî ew ne bajarê me ye, ew ne rengê me ye, ew ne zimanê me ye, ew ne çanda me ye, her tuş hatiye guhartin, her tuş hatiye qedexe kirin. Yani navê Kurdî ser partê me ye ji nav yê Kurdî zimanê me rakirine, ew jî qedexe kirine tabelayê me guhartin. Hem li ser gotinên Kadiroğlu hem jî derbarê xebatên hilbijartinê da me xwast bi berbijarê AKP ra jî hevdîtinekê pêk bînin. Lê heya niha wan tu bersiv nedaye daxwaza me. Hêjayî gotinê ku demên borê da 2014 da HDP ji sedî 66, AKP jî ji sedî 26 deng wergirtibû. Em ê heyasû û êkê adarê vê rewşê bişopînin wera parve bikin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Culêmerg.